اف گوندê Şêxûrzê yê ser bi nahiyeya Bilbilê ya Herêma Efrînê ye. Asewarên grûpên çekdar li ser gund diyar in. Ev jî goristana gundê navbirî ye. Di van dîmenên taybet goşbotora medyayî ya Rûdawê hat neşandin, diyar dibe goristan li ser destê grûpên çekdar û erebên hawirde hatiye têkdan û hurmeta miriyan hatiye şikandin. Ji bilî goristana gund, mal û dikanên gundiyan jî hatine talankirin û wêrankirin. Ehmed Şêxo welatiyekî ji gund e. Ew piştî demeke dirêj bi serdan vegeriyaya nav gundê xwe û ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa binpêkirinên grûpên çekdar dike. Piştî ketina rejîma Esed Roj li Efrînê hat dewrandin. Erebên hewirde ji Efrînê derketin. Rêjeyê derketina ereba li navçeya Bilbilê bêtirî sedî nûd û pênc. Wekem dibînin derketinê wan wêrankirin, xerakirin, talankirin. Di vê erdî de bi tenê bêtirî 300 darê zeytûnê hebû mixabin bi tenê 2 dar zeytûnê maye. Em hêvîdarin ku milletê xwe vegerin şîn û warê xwe şîn û bav û qalan. Li gor zanyariyên ku tora medyayî ya Rûdawê ji nav gund wergirtine, berî dagirkirinê bêhtirî 150 malbatên Kurd li gund dijiyan. Heta niha ji wan malbatan tenê 14 malbat vegeriyane gund. 100 malbatên Ereb li gund hatibûn niştecîkirin. Ji dema ketina rejîmê ve 95 malbatên Ereb ji gund derketine. û tenê 5 malbatên Ereb li gund mane. Çavkaniyeke taybet bi Rûdawê da zanîn ku ev malbatên mayî malbatên çekdarên grûpa Siqûr Eşşemal in ku her yek ji Ebû Nesîb, Ebû Yehya, Ebû İbrahîm û Xalid Ebû Fewaz in. Li gor heman çavkaniyê ew ji bo talankirina dahata mewsîma îsal ya zeviyên gund bar nakin. Ew li ser her dar zeytûnekê $7 ji gundiyan werdigirin û bêhtirî nîvê milkê gundiyan bi temamî desteserkirine. Hüseyin Umar, Rûdaw.